Rewşa awarte li herêmên Bakurê Kurdistanê bigiştî û li Silûpê û Cizîrê bi taybetî ta îro jî didomin. Li gorî agahiyan rewşa jiyanê û ewlehiyê pir xerab û aloz dibe. Çimkî ev çend rojin ji aliyê hêzên ewlekariya Tirk de derketina derve hatiye qedexekirin û pê re bi tundî êrişî navçe û malên sivîlan jî dikin. Li navçeya Sûra Amedê qedexeketiye roja 18 de û ji doh ve hêzên Tirk operasyonên tûj dijî avahî û taxên Sûrê pêk tînin. Lê ji aliyê xwe de ciwanên Kurd jî bersiva hêzên Tirk dan û di encamê de li gorî agahiyan du leşgerên Tirk hatin kuştin, lewma artêşa Tirkiyê jî bi tangan êrişî navçeyên taxê kirin. Li navçeya Kerborana Mêrdînê qedexe keta roja dahan de û ji ber tundbûna hêzên Tirk du sivîlên Kurd jiyana xwecdest dan û çar jî birîndar ketin. Heruha û nedûrî Mêrdînê li navçeya Nisêbînê jî qedexeya derketina derve keta roja 18 de û di encama pevçûnan de penaberekî Rojavayê Kurdistanê bi goleyên Tirkan jiyana xwecdest da. Di heman demê de navçeyên Şirnexê, Cizîrê û Silûpiyê jî di roja 18 de di qedexeyê de dijîn û ji ber kiryarên xerab welatiyên Kurd êşê dikşînin. Çalakvanên Kurd ragihandin got ji ber qedexeyê û êrişên Tirkan du sivîlên Kurd li Cizîrê jiyana xwecdest dan û li Silûpiyê jî ciwanekî Kurd bi rengekî hovane ji aliyê hêzên Tirk ve rastî îşkenceyê hate û di cih de jiyana xwecdest da. Û li gorî hate ragihandin got derdora van bajar û navçeyan ji aliyê ewlekariya dewleta Tirk ve hatiye girtin û pê re êdî artêşa Tirk jî 10,000 leşger tevî operasyonan kirin. Serok Wezîrê Tirkiyê di gotareke xwe de eşkere kir got artêşa Tirkiyê operasyonên berfireh dijî bargehên girîlayên PKK pêk tîne û dê ew operasyon berdewam bin. Güvenlik Konseyi kararı sorunun diplomatik çözümü aç. Ev kes piştegiriya terörê dikin û dibêjin em berxwedanekê birêve dibin. Eger berxwedana wan ji bo belavkirina tevlîheviyê û parçekirina Tirkiyê be, em ti carî wê yekê qebûl nakin. Ragihandina dewleta Tirk dibêje taniha di encama pevçûnan de 103 gerîlayên PKK jiyana xwecdest dane û 23 endamên ewlekariya Tirkiyê jî hatine kuştin. Lê ji aliyê xwe de PKK û KJK ew yekret kirin û weke derewê dane nîşan. Bi mebesta parastina xwe ji êrişên ewlekariya Tirkiyê ciwanên Kurd li Cizîrê, Şernexê û Silûpiyê xendeqan dikolin, da got wan êrişan ji ser xwe vegerînin. Û li ser vê yekê jî rêveberê KJK Murat Karaylan doh ragihand got gel xendeqan ji bo parastina xwe dikolin. Karaylan domand û got got dewleta Tirk zilmê li Kurdan dike û Kurd jî ji bo got nekevin destê polîsan de xwe bi xendeqan diparêzin.